Ev dîmenên herî dawîne ji ava çemê Firatê li Rojavayê Kobanê. Got kêmbûna asta ava wê bi çav xuya dike. Ev kêmbûna got cara yekê ye bi rojan berdewam dike û li asta herî kêm dibe cihê metirsê li cem xelkê deverê got rewşa jiyana wan dijwartir bibe. Rûneştevan diyar dikin. Got ji bilî elektrîkê, kêmbûna ava çem bandorê li ava vexwarinê û ya çandinê jî dike. برو حالی ما دبینن آف نمایی ترکو آف سر ما قد کریه کربت نه نمایی تشتک نمایی حیران ده چیه بی اون دبینن اوانه مثلا که چی ضرور آور رزیلی ضرور آف تنه کربت تنه حیران ده چیه بی باجاره که ها آف کربت تنه بی مد که چی بکی Kêmbûna avê ji ber rêgirtina Tirkiye jî ra kar û xebata her du bendavên li ser çem, bendava Bakur û ya Firatê dixe metirsiya rawestandinê da. Rêveberiya Xweser ji aliyê xwe ve hikûmeta Tirkî tombar dike, got girtina ava çemê Firatê yek ji rêbazên şer e, got dixwaze xelkê Bakur û Jilatê Sûrê tî û birçî bike da got ji axa xwe koç bibin. وەکو کوندزانن ڕۆژە هیرۆ ئەم بێن بەلکی بۆ 20 ڕۆژانە ئاو پراتێ دەکەتنە و منسوبی ئاوێ پر زیاتری هەر وەختێ هاتێ وکەن هاتێ دەکەتنە ji bo re vê tiştê ji xwe millet gişkê dizane tiştê ku li ser milê me dikeve em dikine. Lê eger em çavekî dîn em dinêre em bên dewleta Tirkiye bi silahekî dîn rengekî dîn tême ew silahê hane nermayî ku dixwaze millet ji koçber bike ji warê wê seraxê wê tiştê ku hanê muqawimatê ku bi heyetê de girêdayî em bên ava kerebê zîraete ew jî wê avê meselê avê dike destxwe û dixwaze millet dûre axê xwe ji xwe em dinêre tiştekî berçav e yanî dinya alem tevayî dinêrê ku yanî mesele ku çi qas mistewayê avê hatî ew kene hatî daketine tiştekî berçav e lê kesek em dinêre ew nake tedexul nake kesek gotina heqî nake kesek dengê heqî mesele nabêje ku çi tiştê Tirkiye ku îro çi lebê ku îro serî me dike. Li gor hevpeymana navdewletî di navbera Sûriye û Tirkiye da pêwîst e 500 metr sêkoşe di kêlikê da derbasî Sûriye bibe. Lê li gor rêveberiya Xweser got niha ne 5 metr sêkoşe ye. Ji ber wê yekê bang li rêxistinên navdewletî dikin got zextê li Tirkiye bikin da got mafê Sûriye ji avê berde. Mehmûd Balî dengê Amerîka, Herêma Kobanê.